Êvar baş temaşevanê rûpela me yê Facebookê û ya YouTubeê. Îro ji xwe em li we vegeriyan bi xelekeke nû roja çarşemeyê jê bernameya we bernameya gundê me. Îro jî ekîba Dirbêsiyê FM li gundekî nû yê gundê îro gundê Şêx Fatimê ka em bi hev re di nava vî gundî bigerin, em li malê wê bigerin ta em xelkê vî gundî nas bikin bi awayekî baştir bi me re bin. Merhaba. Ahla û sehlen ser. Navê te bi xêr? Navê min Hecî Şemsay. Ser çavê min. Ya dê bi xwe tu ji vi gundê Şêx Fatimê yan tu li vî gundî zewicî? El vî gundî zewicî me, el Qulan bi dayik bû me. Ez ji gundê Qulanê jor im. Belê. Ser çavê min Yadê Şemsa. Yadê em dixwazin hebkî tu ji me re qala eyamê berê bike. Kar û karê we yê berê çawa bû? Nerîna te di rojê berên xweş bû ya di rojê ana xweş e? Erê berê di zarotiyê de meriv xwe nahisêk dinya çawa derê. Me digot qey zarotî xweş bû bela me hey dilîst. Me ji lîskê hez dikir. Piştî em mezin bûn em me bîr bir zemanê berê gelek ezab me diya bû. Me gelek te'b dî. Anha ji wê çaxê xweştir e. Ne ev şer bê gelkî xweş. Ev şeraya jî em bûne wek însanê di ber himil de. Berê pîreka piştî me li pişta xwe dikir. Wek di bin piştî de em dê kîja riyên birevin kîja riyên bimirin. Em niha we rê bûne. Berê em lê hay nedibûn. Heşey însana û bisilmana û hazira. Wek pez sibê em derdiketin êvarî em dihatin govê. Me nizanîbû roj çawa dere lawkê cam. Me nizanîbû. Anha hey em di bin himil de ne. Ne ew himil bi wela anha xweş lawo rehetî çêbûya bû. Ew agirê tifikê pifû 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 pif. Welleh çavê me kwîr dibû heya agir vê diket. Sê mala çar mala digeriya heya me çamaqek danî. Ê wele law anha xweş ma derewa. Û xwarin jî ji xerî wê birxulê tune bû. Xwarin jî sibê ê mala gewî ba şorbe bû. Ê feqîr ba bilxura êvarî sibê radibûn hebek arvan lê digerandin, du tas av berra ser didan, du kellê dixistin ser tifikê ew dixana tifikê giş diketê. Ê wek min kwîr nêviyê age bişkul davêtin bin êgir nêvî davêtin beroşê çavê wan nedît. Ew gereşûn dixwarin wele halî xerab bû ma em derewa bikin wele law ne ti hal bû ya bû wele anha xweş ma çirmê. Her qirşika bi dihev ji bo di tenûrê de. Qirşik vê taliyê çêbû vê vê taliyê. Destpêkê we çi dixistê yanî tenûr we bi çi didan da ewiliya wê? Ewiliya wê bi şikulê pez bû. Zêdî wê tune. Pişkulê pez bû, deve dihatin, çîka şemera fed'ana dihatin, bedû dihatin pişkulê deva. Îca wan bertîl dikirin. Berê emojnek me hebû rehma Xwedê lê bi qîza muxtarê mezrê bû bi silman bû bû qîza zeko bû. Digot hisret kurdî boq besel. Yanî ew boqa orta pîvazê kurmanc bi hisretiya weyayî bixwe. Zehmet bû. Îca wê çer bikirana selwan. Wê selwan bertîl bikirana bêjingek pîvaz bibira ji selwanê deva rê û tenûrek nan wê boşê deva êvarî banya li bê pêşiya mala wan mexel bikira egal bikirana sibê deveyê rabana wê kevaniya malê biçiya bişkulê deva ji xwe re bi hev daya. Na ê feqîr nikarîbû ê me em zarok bû bavê me feqîr bû me berra dû deva dida. Li çolê selwana berra me da, lo em sitiyê deva siyar dihatin, me xwe bi sitiyê deva digirt. Heya me ji xwe re diya tenaka guşkul tanî me netanî. Ê gewî mala muxtar, mala muxtarê Selam Hecî Zerga rehma Xwedê lê bê, ew ê yomî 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 guherra deva li hewşa wê bû. Muxtarê me qulan werî. Ê me cîrana. Ew bişkul jî bi dest me nedike. Em şopa deva te dî di çîrokek heyî divê pîrê û gîsko gotî wên derbe şixre. Êm em şopa deva derbe şixre diketin. Erê wele. Em şopa deva diketine bi ro. Bi şe ew guhera êvarî bi dest me nediket. Ji dêla baranê axa sor dibariya. Dibû zivistan ax dibariya, baran nedibariya. Wê çaxê ew ew pezê we ew kulekê we çi bi wan hat? Kulekê me halê xerab bi xernûbê me xwedî dikir. Xernûba havînî me dida hev, me zivistanê ew heywan berra ser xernûbê dida. Û em diçûn xabûr me heywanê xwe bi xwe re dibir. Heya dibû sersal. Me li nav pembiya dixwedî dikir. Piştî sersalê pembo qir û qeşa diket pembo nedima, me dihat îca û xernûba xwe yê havînî dida wan. Hebek pûş û palaxêk ahwa bûbû me çinîbû bi desta, me dixist xaniya me dida wan. Êk xaniyê me nihba me ser xaniya vedikir me pûşê xanî derdixist, me xernûb dixist xanî ser seya, me ew pûş hûr dikir me dida wan. Heya me heywan. Xaniyê xwe xera dikir ji bo hûn êm bidin. Ji bo wan heywanan kayê çi wan hûr bikin û bidin wan. Yanî sê sala ezab nan tune bû. Garis dihat mexferê. Arvanê xas dihat mexferê. Ê de xêrê kafira bûn. Ew jî bi bertîla bû. Tê bîra min cam feqîrê xursî bû hebkî bi erebî zanîbû. Wê carê sê çewal ji wî kewşî dixist çê çewala wê bibira mexferê kîseke arvan didanê. Ê ew kîsê arvan jî ma wextê cû dikeve zikê însan nasekinê li ber me nedisekinî. Ne digiha me hê xelas dibû. Yanî halekî xerab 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 sê sala derbas bû. Tiştek bi kesî nema. Heya muxtarê me ereba wî a dar bû a çardûlab bû. Çû erîşa zil diçinî ji Xabûr û bi heq dibir difirot. Wî û lawê Hecî Îzzeddîn navî ji bîra min çû ê mezin. Nûriyê Temo birê wî. Nûriyê Temo qeya tev Hecî Îzzeddîn bû. Ew û lawê muxtarê me û Nûriyê Temo. Her diya ew zil bi erbanê tê bîra min zarok bû. Ji Xabûr tanî nav cem malê Aşûriya ê Ereba dif ew zil difirotin. Difirotin wan jî dikirin hesîr mielim hebûn dipêçan dihûnan dikirin hesîr. Yanî gelek ezab me dî me xasetin vê mentîqa me ha. Ji me û heya Amûdê û ev der. Me gelek ezab dî sê sala heya îca Xwedê li me hat rehmê Cemal Welî bû çû edrab rakirin Cemal re ji vir derxistin Xwedê li me hat rehmê. Sûretê bizinê bi darê ve bû fermana bizina rakir. Hineka bi keerkê wan ê xweşik ba belek ba keerkê xwe dikirin sindoqê. Kilît dikirin berê sindoqê dar hebûn. Ê me tê bîra me bizinek me hebû bavê min cilik milik kirin taqik hebûn. Ew taqik çewal pêçan xistin wan taqika ew bizin di xaniyê dawiyê di girê de û çewal pev dirût û berra ser derî da. Çima bizin dibin min fêm nekir. Digo bizin dara dixwe fermana bizina rak yekê nehêle. Eh ewa ya me dî. Erê wele. Saeta te xweş be, sihetek baş ji bo te. Memnûn im ku îro me te dît û me te nas kir. Ser çavê min re hatî ji wir Çavê te nêşit sax be. Merhaba Apo. Ehlen û sehlen serçavê. Em dikarin navê te nas bikim xêr? Hebîb Hec Elî Heso navê Sulasî. Ser çavê min Apo. Apo îro tu ji xwe li gundê Şêx Fatimê ye. Em dixwazin hebkî tu ji me re qala vî gundî bike, tarîxa vî gundî. Kî hat vî gundî, kê destpêkê ava kir, ewiliya avakirina vî gundî. Wala destpêka gund bavê me bû û kalkê me bûn. Navê wan? Hecî Elî û Hecî Dawid kalkê me bû. Û apê me hebû Hecî Îbrahîm. Ewana her siya sê mal bûn. Hatin ev gund ava kirin, kirîn û ava kirin. Û ji we çaxê de heta anha û ji anha maşallah em bûnê 30-40 mal ji wan her sê zilama. Her yekê nav erdê xwe de ava kirî, her yekê ya giş zewicîn û giş veqetiyanê ji hev du giş. Elmuhim yanî sê mala bûn dora 30-40 malî. Apo ji xwe em dibînin malên vî gundî jî giş ne nêzîkî hev in. Yanî her belevbûyînî jî em dixwazin tu ji me re qal bike meselen li aliyê viyalî kîjan mal dikevin ji kîjan eşîreyên hewl. Eşîra Omeran e. Eşîra Omeran aliyê xerbî em in mala Hecî Elî yê. Mala Hebîbê Hecî Elî yê. Li aliyê şerqî mala kalkê me Hecî Dawid ew zargî wî wan in. Li quble mala apê me yê Hecî Îbrahîmê. Ew jî li ser erdê xwe kişiya. Her kes ser erdê xwe ava kirine û ser bîrê xwe çûne ava kirin. Piştî ku bîr hatin kuxlan û pêvê her kesê çûn ji xwe ser bîrê xwe ava kirin. Gund berê li wê dera bû, li paş xirbe bû, paş mezara bû. Giş tev de em giş li wir bûn wê çaxê. Zû de, zû de em hatin. Êm em zû de tê bîra min yanî ez zarok bûm. Tê bîra min bavê min hat xanî li wê der ava kir. Em hatin me de na erdê xwe de ava kiriye. Ji xerî Omera eşîreyên wekî dîtir di gundê Şêx Fatimê bi her çar perçeyên xwe em bêjin her sî perçeyên xwe. Kesek ji me tune em tenê ne giş xwe bi xwe ne. Em giş xwe bi xwe ne. Li aliyê wî alî ji xwe Azîza jî lê hebûn dest Azîza aliyê wî alî ha ew Şêx Fatima dinê yî. Ew başqe ne Azîza ne êqarê wan gundê wan başqe yî. Wan sînor heyî di ortama wan de. Başqe ne wan e. Gur te ji min qal kir jî 30 mal di vî gundî jî çêbûn halê hasir yanî çargoşeya vî gundî mesaheta vî gundî bi dolima. Dolima mesaheta gund 1800 dolim heye. 1800 dolim heye bi vana bi van her sê malê kevn. 800 dolim jê ê bavê me bû ê Hecî Elî bû û 800 dolim jê ê herdu apê me ê kalkê me û apê me dibû. Lev du par kir her kes perê xwe kirîbûn. Van em bêjin 1800 dolim teqrîben yanî. Hûn çi tê diçinin divê? Genim, ceh, pembo, wexta ku pembo hebû pembo eyamê nîzamê pembo me diçand. Ziraet, fûl, nizanim çî ev tişt miştanan genim û ceh ekterî genim û ceh e. Û pembo wexta ku mazot hebû, mazot erzan bû, mazot hebû, pembo me çêdikir. Hikûmetê wexta ku temwîn dida, sima dida, bizar dida giş bi deyn, me pembo jî çêdikir. Me sehet yanî hema wek me, me 200 dolim pembo çêdikir li vê derê. Bexçeyê we tune bûn? Bexçe ev in, bexçe ê seyfîn in, çêdikin dolmek e, nîv dolim e, du dolim. Ji bo malê ve? Erê ji bo malê bes. Çi di hundirê wê de hûn? Bacanê sor in, bacanê reş in, îsot in, bamya ne ev tiştanan in. Apo di vî 1800 dolmê te ji min qal kir jî bîrê behrî tê de hene bîrê av. Bîrê behrî tê de hene. Çend bîr tê de hene teqrîben yanî? Bîrê behrî tê de hene. Hejmarek nêzîk, ededekî nêzîk. Me bavê me ê me ez û birayê xwe pênc bîr in. Û malê me din wanê din jî ewana jî du ê mala apê min du bîr in. Ê mala kalkê me Hecî Dawid heye ew jî çar bîr in. Yanî dora deh duwazdeh bîran e. Deh duwazdeh bîran e. Apo tu ji me tu ji me re qal kiriba meselen gundê Şêx Fatimê ji aliyê Rojava de kîjan gund dikeve, ji aliyê Quble de kîjan gund dikeve. Ji warê me yanî ji war. Ji aliyê Quble de Nofeliyê ye. Nofeliyê. Ji aliyê şerqî de Şêx Fatima Azîza ye. Ji aliyê şemalî de Haciyê ye. Ji aliyê xerbî de car de dibe Nofeliyê, erdê Nofeliyê tê ser me û jiyanê. Ew. Apo saeta te xweş be. Memnûn im ku me îro te nas kir. Em li gel te jî man. Çavê min apo sax. Ehlen wsehlen ser çavê min. Şukura we. Spas ji bo te. Ehlen wsehlen hatina we cem me ehlen wsehlen. Navê te bi xêr? Mezher. Ser çavê min. Apê Mezher ku îro em dibînin tu li gundê Şêx Fatimê yî. Tu bi xwe xelkê vî gundî yî, tu li vî gundî çêbûyî yan na? Belê. Ez li gundî çêbûm. Emrê te, temenê te çend salî ya bû? Wala emrê min teqrîben. 45 sal 50 sal ye. Emir kiç be. Di van 45 salên ku te li vî gundî derbas kir, te çi kar û xebat di hundirê vî gundî dikiriye, fîlahet bû, çi bû? Xwedê me çîneke av dan bû û kar û felahetî bû, çol û av çi bû. Halê hazir jî meîşeta we di hundirê vî gundî di ser çi ye? Xwedê ser vî erdî, ser vî erdî çê dikin. 20 dolim erdê me, 30 dolim erdê me çê dikin û ser xwe dieyşin. Di van 20 30 dolimê erdê te de îsal te çi tê çandibû? Xwedê nêvî genim bû, nêvî me kir fûl. Mûsimê îsal çawa bû nerîna te di baş bû ne baş bû? Xwedê mûsimê genimê erd şû bû genimî baş bû. Wê pirêze bû jê nehat. Jê nehat. Wekî din apo yanî te ji me re behsa erdê xwe kir te got yanî nêvî me kiribû fûl nêviyê din genim bû. Wekî dîtir hûn bexça di nav erdê xwe çê nakin meselen bi ecan bi îsot bi bexçe yanî. Xwedê ev em çê dikin bes îsa dîsa çê nabe. Çê nabe. Em xwe devê dewa çê xwarina xwe çê dikin û îsa dîsa çê nabe ne çi meseleyê. Em simayî dikin em çê dikin ka erd ne baş ê ka ka çi meseleyê mesela. Bîrê we yî avî di nav erdê we tune ku hûn meselen av bidin. Bilê bîrna erd heye. Di şexalê bîra me û a sed heyş ve heye. Ew şexalê ca sed avayê taleq wekî çê nabe. Yanî te ji min behs kir jî bîra sethî jî avayê te li hûn ava xwe ji ku de tînin mesele ji bo vexwarinê? Ji vexwarinê ji hawiz em torê me avêtî em ji bîra xwe tînin û piştî ava çayê jî em xwe derdûresiyê dikir. Yanî ava çayê dernax ew ji vexwarinê. Ava vî gundî talî yanî. Yanî di hundirê vî gundî de jî em dixwazin tu ji me re hebkî qala ew biçûkaniya xwe bike te çilo derbas kir di hundirê vî gundî de. Gelo tu ji vî gundî derketî yan na yan te jiyana xwe heyata xwe giş li vî gundî derbas kir? Xwedê ev em derkevin ço berê vî gundî de ewil zarok bû em ber kuleka bûn. Biçê kuleka me bîr kola ye me ji xwe re me avdan dikir û awa dikir û ew karê çolê bû. Derneketin oğlum. Saeta te xweş be û quwet be jî ji bo te di karê te de. Sağ ol. Spasî ji bo te. Bînerê me ji xwe niha jî em li gel jinekê rûniştîn ka em bi hev re wê nas bikin. Merheba Yadê. Ehla û sehla ser çavê min. Navê te bi xêr? Navê min Sebah. Ser çava. Xwedê çavê te bi. Sax be. Yadê ji xwe em dibînin tu gotî îro li gundê Şêx Fatimê tu bi xwe xelka vî gundî yan tu li vî gundî zewicî? Na walla ez ji min Şêrfê me ez li Şêx Fatimê zewicî. Erê. Ev bû çend salê te tu zewicî li vî gundî? Çend salê te te li vî gundî qedandî? Walla zêm belkî hema li dora 37 sal wer rê qediyay. Eh. Yadê bi me ino tu ji gundekî din hatî vî gundî, destpêka te hat vî gundî, ewiliya te hat vî gundî. Ew zehmetiyên bi te re derbas bûn vî gundî di çilo bû, dan û stendina te bi xelkê vî gundî re çawa bû? Yanî em dixwazin tu ji me re qal bike eyamê berê. Erê eyamê berê em hatin pembo bû, te'b bû, em bi ro pê dilçolê bûn, em dişixulîn. Wela jana xweştir bû. Walla anha ama wed'ê anha mere. Erê walla. Yanî gor ew te'ba te qal dike çi xweşiya wan eyama bû, wan roja bû? Xweş bû mere bi xwe dernedixist, mere karê xwe dikir, serê mere mirtah bû. Ana însan were di efkara de yî û ka sibê wê çawa bibe û îro wê çawa bibe ev. Erê walla. Yanî te ji me re behs kir di wê demê de jî te we çandinî dikir, erd bû. Yanî karê berê yanî. Li kêleka wê jî we çi kar dikir meselen em bêjin xwedîkirina pez, hinek kes diçûn bêriyê. Yanî ev karê hanê te kirî yan? Erê erê me kirî em diçûn me pez jî xwedî dikir em diçûn bêriyê me pûş jî dixeritan dida hevdû me ka dikişand me dikir şalik û me dikişandin me ka te'b gelek dît. Me kar kir e. Îcar ana çiqwa rehetî jî çêbûyî ne wek berî. Wela berî xweş bû. Karê berî xweş bû. Erê wela. Halê hazir di vî gundî de jî meîşeta we li ser çi ye? Hûn hîn erdê we heye tune ye? We îsal çi çandibû? Li kêleka wê jî hûn pez û kuleka xwedî dikin ana yan na? Erê walla em xwedî dikin û anha jî hinek cebeş çêkirin, cebeşê wan ne baş bû. Û garis hinek çêkirine 20 dolim, erdê me ne pir e. Erdê me 40 dolim e. Îcar hinek dikin payîzî û hinek jî dihêlin û mazot tune. Wallah vay der mazot bi zêdeyî tî. Dê hîn jî weke rojên berê civat çêdibin, danûstendina we xelkê gund bi hev dûr e, çûn û hatina we hîn heye wek berê yan na? Na na wek berê nemaye. Hema her kes li mala xwe yî û danûstendin nemayî. Erê wek berê nemayî. Dê saeta te xweş be, Xwedê sihetek baş bi te dijî. Gelekî spas. Saeta te jî xweş be, ser çavê min re hatine, ehle û sehla ya. Temaşevanê me ji xwe li vê de jî em digihên dawiya gera xwe li nava gundê Şêx Fatimê jî. Wekî hinek zanyarî jî me bi we re parve bikin derbarê vî gundî. Gundê Şêx Fatimê ew gundeke li rojavayî navçeya Dirbêsiyê dikeve yan em karin bêjin rojavayê başûrê navçeya Dirbêsiyê dikeve. Derdora ji 25 kîlometre heta 27 kîlometre gundeke tê naskirin bi Şêx Fatima Omera ji xwe Şêx Fatimên wekî dîtir jî heye mîna a Azîza jî heye. Lê îro em a Omera bûn. Şêx Fatima Omera dijî derdora 30 malî hene, ew bi xwe ji yek eşîreyê ne, ji eşîreya Omera ne, wego navê vî gundî jî li ser e. Gundeke bi çar goşeya xwe jî derdora 1800 dolimî erd, erdê çandiniyê di hundirê wê de heye. Tê dijî geleke bîr jî hene, piraniya meîşeta wan û pêdiviyên jiyana wan jî ji çandiniyê tê bi awayekî giştî. Em gelekî kêfxweş bûn bi naskirina wan, bi derbasbûna hundirê malên wan, bi dan û stendina wan re. Hêvîdar in ku we jî kêliyên xweş derbas kir li gel xelika bernameya me ji bo navê heftiyê. Bi me re bin bi xelekeke nû ji bernameya gundê me heftiya bê. Ta wê kêliyê hûn her şad û bextewar bin bi xatirê we.